Di wextekî de dema zarok tûşî vîrusa AIDSê dibûn dimirin. Lê niha ne wiha ye ew dikare bihê parastin. Eger çî dayikê vîrusa HIV di leşî de hebe jî. Îsal welatekî weke Tayland şiyaya zarokê ji vîrusa HIV ya ku dayik tûş bûye biparêze. Dîsan Haîtî jî nizîk dibe. Rêgirtina li hember veguhaziya vîrusa HIV ji dayikê bo zarokî yek ji serkeftinên girîng e ya lêkolîn bi ser nexweşiya AIDSê de ye. Lê dîsan her salê 150,000 zaro li welatin kêm deramet yan di asta navîn de tûşî vîrusa HIV dibin. Pirsgirêk ew e jinên rastî nexweşiya AIDSê hatîn ji bo ku bihên çareserkirin û jiyana wan bihêt parastin zehmetiya gihiştina nexweşxana heye yan jî dûratiya wan e. Her wiha bi destxistina dermanan jî pirsgirêkek e. Niha lêkolînvan di Enstîtuya Nîştîmanî ya Saxlemiyê de kar dikin da ku çareyeke baş bibînin ji bo ku jin saxlem bimînin. Konînên me encam dan ji bo ceribandina çareseriya alîkarî ji aliyê derê de hat girtin nek ji nexweşxanê. Wan eşkere kiriye ku çareyên din jî hene. Ew jî mêr alîkariya jinan bikin da ku li ser dermanan berdewam bibin û li mal çareseriya wan bihê kirin. Û bi şêweke berdewam çavdêriya saxlemiya wan bihê kirin. Navê vê pêşdaçûnê bi şêweke fermî kiriye zanyariya bicîîner û bi şêweke bingehîn hatiye dîtin ku ev çareseriyek serkeftî ye. Sê kilîtên welatê Tayland hene ku di vî warî de bi serketiye. Doktor Tom Frieden wan şirove dike. Ya yekê divê bê piştrastkirin ku teknîkeka baş e çareseriyê di dest de hebe. Ya duwan divê bê piştrastkirin ku dayik li ser riyeke rast tê çavdêrkirin. Ew neyê paşguhxistin û dermankirin bibe karekî rûtînî rojane. Û ya siyan piştevaniya siyasî, piştevaniyeke berdewam. Alavên ku zaro ji vîrusa vegirtina dayikê bihên parastin hene. Pirsgirêk ew e cîbicî bibe. Û armanc ew e da ku her salê 150,000 zaro bihên parastin yên ku vîrusa HIV ji dayikê werdigirin û ev hejmare bibe 0. Necî Balayî, Dengê Amerîka.